Şandaka Komîteya Peywendiyên Derveya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê dê serdana Amerîkayê bike. Serokê Komîteya Peywendiyên Derveya Enekesa Kamiran Haco ji malpera Enekesa re ragihand ku roja 22 vê mehê şanda wan wê Wezareta Derveya Amerîkayê re li Washingtonê bicive. Haco daye zanîn ku ew ê dîtin û nerînên Enekesa ji bo Amerîkayê veguhêzin. Her wiha dê behsa navçeya aram pêşhateyên Sûriyê bikin. Roja pênşemba borî şandeka Komîteya Peywendiyên Derveya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê şandeyê taybet yê Serokê Rûsyê ji bo Rojhilata Navîn û cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsyê Mikhaîl Bogdanov re civiya. Şanda Enekesê bi serokatiya Kamiran Haco serokê nivîsingeha Peywendiyên Derve û endamên nivîsingehê İbrahîm Birro û İsmaîl Hessaf pêk dihat. Komîteya Peywendiyên Derveya Enekesa daxuyaniyek derbarê wê serdanê belav kiriye û dibêje ku di wê civînê de şanda Enekesa behsa rola erînî ya Rûsyê derbarê mafê Kurdan, taybetî lêdwana vê dawiyê ya Wezîrê Derveyê Rûsyê ku piştevaniya xwe ji mafê Kurdan re li Sûriyê nîşan da kir. Nexwasim ku di daxuyaniya asêtana de berûva jî wê yekê hatibû. Ji ber wê yekê pêwîstî zararkirinekê bû. Şanda Enekesê her wiha behsa destpêşxeriya Ferensî û rêkeftina Emerîkî Tirkî ji bo navçeya aram kir. Her wiha şanda Enekesa daxwaza hebûna peywendîna Rûsî bi serkirdeyatiya Encumena Niştimânî ya li Hundirê welêt re kir. Her wiha daxwaza piştevaniya Rûsya ji bo nûnerên Kurd û mafê Kurdan di komîta destûrî de hat kirin. Serbarî behsa rewşa xirab ya sivîlan ji ber şerê li Idlibê hat kirin. Li gorî daxuyaniya Ofîsa Peywendiyên Derveya Enekesa ku Bogdanov tekezî li ser helwesta Rûsya bi piştevaniya mafê gelê Kurd li Sûriyê kir û got ku ew helwest nehatiye guhertin. Bogdanov her wiha derbarê navçeya aram got ku welatê wî ne beşek ji wê rêkeftinê ye. Lê ew tekeziyê li ser serwerî û yekîtiya xaka Sûriyê dikin. Derbarê Komîteya Destûrî jî Bogdanov eşkere kir ku roja 12 meha bê biryara gihiştineke dawî bol hevkirinê ji bo Komîteya Destûrî were encamdan û got jî ku derengxistina avakirina Komîteya Destûrî ne ji aliyê Rûsyê yên hevpeymaniyên wê bû.